Hêjan min mêvanekî heye mumkin e gelek ji berêzan çaverêyê pêşbîniyên vî hêjayî bin ku di berdewamiya vî şerî de mumkin e pêşbînî jî hindek cara cihê umêdê û hindek cara jî cihê tirsandinê bin. Belam her tişt bi hîviya xwe de ye û bizanîn ka dê pêşhat çi bin. Nûke hêjayê Alan Mustafa pêşbînîkar ku şarazayekê pêşbîniya ye li ser astê Rojhilata Navîn û heta cîhanê jî çav li pêşbîniyên wî ne. Ew bi xwe Kurd e, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev care dê ez û Kak Alan bi Kurdî axivin, bi Kurdî ştexilin. Kak Alan tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 spasiya amadebûna hewe dikem. Gelek sax bi. Sax bê gelek bi xêr. Ser çavê min. Kak Alan em ji vî şerî dest pê bikeyn. Ev şere heta kengî dê kêşîtin, pêşbîniya hewe çi ye? Aya ev şere dê derbasî hêrişeke zemînî bîtin yan ne? Ez dibînim hêj şer dest pê neketiye. Şerekê zehmet tê. Şer heye. A. Bes ez dibînim Amerîka di nava Îranê de dimeşê berriyen. Yanî nizamê Îran dikevê nîzîk. Rijêm dikeve mebesta te? Dikevê. Rejîmê Îranê dikevê nîzîk. Bes şerekê zehmet heye Şerq el Ewsat. Yanî şer ji vê berfirehtir dibe ava heyî mebesta te? A, firehtir dibe şer. Çawa? Yanî wê şer dest pê bike, wê mezin be, wê şerê Îsraîl û niha Iraqê dest pê bikeve. Heşd Şe'bî şerekê mezin li Iraqê heye, li Bexdadê heye. Dibînim nîzama Iraqê tê guhertin li Bexdad. Yanî hikûmeta Iraqê jî tê guhertin? Hikûmet tê guhertin û Heşd Şe'bî bela dibe, xilas namîne. Çawa? Kî diguhere? Yanî yanî ez ê pişkî ser bêjim yanî Şîa xarij silta. Temam? Kî diguhere? Li Libnanê û li Iraqê û li Îranê. Kak Alan çilo Şîa xarij sulta yanî kî? Yanî şerekê mezin heye niha li Iraqê wê dest pê bikeve. Temam? Li Iraqê li Bexdadê. Kî wî şerî dike? Kî wî şerî dike? Yanî Îsraîl û Û Heşd Şe'bî wê şerekê mezin çêbê niha. Kengî? Nîzîk, heftiyê bê, 10 rojê bê. Niha jî ji xwe lê didem bi berdewamî. Yanî dê ji vê meztir be? Wê şerekê mezin çêbê heda Heşd Şe'bî namînê. Ez ne însanekî siyasî me ez alim tewequat im temam welakin ez dibînim şerekê mezin neqeba Îsraîl û hikûmeta Iraqê de çêdibe ya li Bexdadê. Baş. Û ez dibînim da deriyê hepsa vekirî û DAIŞ derdikeve careka dî. Yanî DAIŞ navçeya digire dîsa dagîr dike. Derdikeve li Bexdadê û gelek muhafazê li Iraqê Bexdadê yanî ji wê hepsa we DAIŞê wê vebe. Eva dûr e nêzîk e kengî ye? Hemû nêzîk e ez behsa di heyvê dî dikim heftiyê bê yanî ev dema nêzîka bê. Yanî dîsa DAIŞ navçeyên cuda yên Iraqê digire dest wekî sala 2004 dan? Dîsa DAIŞ divegerê hepsê we tên vekirin ez dibînim DAIŞ tê. Baş e. Wê çaxê ev hêrişên li ser Kurdistanê çawa dibin ku berdewam? Wê bisekinê. Wê bisekinê. Wê bisekinê. Kerkûk jî Kerkûk jî divegerê nêzîk. Çawa? Kerkûk divegerê. Ez alim tewequat im temam. Yanî dema pêş ez dibînim Kerkûk divegerê ji destê Kurda re. Û û Kurdistanek nêzîk tê. Şingal, Mexmûr, Xaneqîn evana? Tabii. Hemû vedigerê ji Kurdistanê re. Nêzîk. Temam? Û Kurdistanekê çêbe çarparçe dibe yek nêzîk. Temam? Çawa? Yanî Kurdistanek tê. Kurdistanek çêdibe nêzîk. Kurdistanekê azad? Azad. Li Sûrî Rojava û Kurdê Îranê û Kurdê me yê Tirka jî di Kurdistanek nêzîk tê. Welakin şerekê werê. Û hikûmeta Sûrî û Kurdê me Rojava wê bifelşile îtîfaqeya wê şerek li wir jî dest pê bike nêzîk. Yanî ew îtîfaqa di beyna Qesedê û hikûmeta Şamê hatiye kirin dê bifeşile? Wê bifeşile û şerekê çêbibe nêzîk li wê derê. Şerek di beyna kê wê çêbe? Neqeba Qesedê de û neqeba Eşaîra de çêdibe ji terefê hikûmetê welakin hemû ji mesleheta Kurda re yanî Kurdistanek tê îman çita dibêjim gelek alemê bikenê welakin ez bînim çar parçê Kurdistanê hemû dibe destek. Temam? Temam. Û nêzîk. Me fam kir. Baş. Te got hêrişên ser Kurdistanê disekinin? Disekinê e. Disekinê. Disekinê û ez dibînim demeka pêş nîzamê Iraqî li Bexdadê bê Sinnî. Wê bibe Sunnî. Wê bibe Sennî, Sinî vegerê. Û ez dibînim Ensarê herin ser Reîsê Îqlîm Nêçîrvan Berzanî ku bê Reîsê Wizaraya Iraqê demekê pêş. Li ser vê bisekine û temam. Yanî dibînim Nêçîrvan Berzanî demekê pêş. Reîsê Wizarayê Iraqê ye. Baş e. Belê, belê. Gava ku Sune hatine ser desthilatê li Iraqê li gorî tewequatê te dê rewşa Kurdistanê çilo be? Ji ber ku pêştir jî Sune hebû, Enfal hebû, cînosayd hebû li ser Kurdistanê tu zanî. Ne ne Kurdistan bila ser şer nîzîkê ser Kurdistanê bisekine welakin ez dibêjim Kurdistaneke werê derece yek yanî Kurdistanê wê îzdîhar bibe welakin tewequakê dî ez ê bînim nîzîk ez bînim hicra ji ehlê Bexdadê berû Kurdistanê gelek tên Ji ber wê şerekê taîfî neqeba we de çêbê. Nîzîk. Şerekê taîfî li Bexdayê, li Iraqê çêdibe? Li Iraqê, li Bexdayê. Belê. Belê. Baş e. Bes Kurdistanek nîzîk tê. Ez dibînim tê. Baş e. Tu dibêjî îzdîharek, pêşveçûnek yanî li Kurdistanê wê çêbibe. Ew îzdîhar, ew geşesendin wê çawa çêbe, wê kengî çêbe, wê li ser kîjan astî be? Ew îzdîhar wê nîzîk çêbe. Yanî heyva heşta, heyva heşta, heyva niha wê îzdîhar çêbibe ke siyaha wê gelek xweş bibe. Baş e. Wê çaxê tu dibêjî Rojavayê Kurdistanê wê di neqeba Qesedê û hikûmeta niha ya Şamê wê şerekê din çêbe. Xwedê neke. Wê şerek çêbe. Xwedê neke çêbe. Bes ez bînim şerek tê. Bes îman hemû ji mesleheta Kurdan e. Yani ez bînim Kurdistanek tê. Ez bînim ji Hesekê heta Dêrikê endî werê destê Kurda de ye. Kurdê Rojhelat wê çawa bin kak Alan? Tewequatê we Kurdê Rojhelat wê çawa bin? Di nav şerekî de ne. A ne dîsa dîsa niha Îran wê wê nîzama Îranê dikeve ez bînim Kurdistana Tirka jî çêdibe û li û li Îranê jî çêdibe. Niha li Îran şerekî mezin ê çêbe bînim Kurd radibin heqê xwe dibin li Îranê. Bakurê Kurdistanê te dît di pêvajoyeke aştî û çareseriyê de ye. Pêdana mafê Kurda wê çawa be bi yasa bi destûr bi reya hewe yanî li gorî tewequê hewe? Yanî gor tewequatê min wê bi zenda Kurdistan çêbê. Bi zenda? Bi şer? Zenda, bi edalata em bêjin. A, wê bi şer. Bi şerek heye li ser Kurda bes Kurdistan çêdibê. Goh xwe bide birayê xwe Alan. Kurdistanek tê. Zû ya dereng? Em ê bibînin. Bînin 2026 em ê bibînin 2026 yan nihayeta 26ê ewla 27. Welakin her du heftiyê bên yan ev heyva bê yanê dixwazim alem ji xwe re avê bikirê. Birinc bo xwe bikirin, tiştê xwarinê bikirin, ev heftî du heftî werin wê pişkî şer ne baş bê. Wê gelek gelek gewre bê şer. Yanî ev şere tu di berdewamiya vî şerî de dîsa bêje tu ji xelkî çi dixwazî ema xelkî netirsîne ji kerema xwe. Ez xelkî natirsinim. Min ev şerê derketî û ev kuştina çêbû ixtiyaretê çêbû me hemû behsê kirine. Ez dibêjim milet bo xwe avê bikirin, derman bikirin, dermanê qut bê, benzînê niha qut bê, kehrebe, şemaa bo xwe bikirin. Pênc heftiyê werê zehmet e ser her kesî. Aha, pênc heftiyê were. Pênc heftiyê were yanî heta berî heyva şeşa wê zehmet bê ser her kesî ne ser kurda wê ser her kesî. Bikirin ji xwe re mewadê xîzayî bikirin, avê derman bikirin, şemaa bikirin. Pênc heftiyê wê nexweş bê. Kareb namîne. Kehreb namîne. Şemaa benzîn namîne û kehreb namîne. Alemê erê ser şemaa. Û ez dibînim qumbêlê alemê hemû li derê malê ne alem ser biskilêta diçe şixulê xwe. Û te'lîmê bi sekine ji bîr neke. Em pênc heftî werin ne baş e. Qisûrê efû ke. Okey. Baş e. Kak Alan, mesela lêdaneke zemîniya Amerîka Îsraîlê bû ser Îranê tu pêşbînî dike? Ha şerek heye niha nîzik şerekê berrî heye. Çawa? Şerekê berrî heye, berrî heye. Yanî nîzamê bikeve. Berrî heye. Nîzamê bikeve. Wê îmzalek çêbe. Nîzamê çêbibe ya bes welakin wê yanî şerekê ser Îran niha nûka dest pê bike. Temam min fam kir. Baş e. Wê çaxê em werin hinekî ser rewşa aboriyê. Aboriya Kurdistanê wê çawa be kak Alan? Herêma Kurdistanê. Aborî çawa herêm bide fêmkirin? Çi dibêjê di aborî? Îqtîsad. A îqtîsad temam me behsê kir dibêjim meta îsal siyahe wê ji Kurdistanê re gelek baş bê. Ê tu dibêjî şer heye heta meha heşta. Pênc, pênc heyva şer heye. Di heyva şeşa de şerê bisekinê. Bes pênc heftiyê werin wê ne baş bê. Heyva neha û deha û yazdeha Kurdistan îzdîharê wê çêbibe, wê gelek xweş bê. Wê yanî wê dereceyek bê di siyaha de. 2026 ji dewletê siyahayê dereceyek bê. Baş e. Wê zêr û zîv çawa be? Xelk bikirin, bifiroşin? Zêr bifiroşin, her demî dibêjim zêr bifiroşin, zêrê bikevê li ser eqar bisekinin. Zêr wê bikevê. Yanî zêrê xwe bifiroşin tu dibêjî? Bifiroşe di biya min kê firoşe ku te zêr hebin. Li ku derê meselen eqar bistînin? Li her kes her derê eqar baş e. Belê. Baş. Tiştekê din heye tu dixwazî bêjî kak Alan? Na bes bes yanî ev ev pênc heftî werin piçkî ne baş e bila alem piçkî li me bibûrê te zanî çawa welakin yanî şerekê her wê mezin bibe di va pênc heftiya de ser her kesî ne ser bes Kurdistanê ew li Iraqê welakin piştî pênc heftiya Kurdistaneke me nîzîk tê ez dibînim tê. Îşallah Xwedê nîşanê me bide wan rojên azad û nefesa azad û Kurdistana azad. Belam bi şertekî înşallah xwîn ji tilya yek Kurdî neyê li her cayekê vê dinyayê be. Înşallah Xwedê Kurd û Kurdistanê biparêze. Kurd û Kurdistan çêdibe. Înşallah. Gelek spasiya te dikem hêjayê Alan. Gelek spas. Sax bê gelek spas. Ser çavê min zor spas. Ser çavê min Xwedê bi te re bê.